Niha em bi hevalê Ehmed re peyv me got hunerhez. Hevalê Ehmed ronahî zêde yê, çavê te jî şîn in, çavê şîn li hemberî şewqê hinekî sist dibin wisa. Bi rengkî ji germaya vê dekê belkî tu aciz dibî. Ez wisa bi kurtasî ji bo temaşevana bêjim, hevalê Ehmed bi salan e ji awayekî em bêjin hobî yanî ji dilxwestiya xwe, ji eşq û evîna hunera kurdî Kamera wî destê wî de yê li vê herêmê û li gelek cihê dûr ez bawer im dengbêjek nemayê ku neçûyê, qeyd nekiriyê û wek arşîvekê ji xwe çênekiriyê. Çawa dest pê kir hinekî wisa bi kurtasî em behs bikin. Tu li Amedê rûdinê heval Ehmed? Erê bi rast ez Amedê rûdinim. Bi rastî niha dengbêj ji ber çanda kurda ya herî kevnare ye ji ber wî gelek bala min kişand. Belkî di ruhê min de jî tişkî wer hebûye. Ji malbatê dengbêjî hebû? Dengbêj tune bû. Niha tişkî balkêş ez nizanim stran jî bibêjim gelek heval dibe tu ev qasana dengbêja dişopînî ji bo çi tu nizanî stran bibêjî ew jî tişkî ecêb e. Belê. Ji ber wî niha dengbêjek li cîkî ez pê bihesiyam jî ez diçûm. Yanî ji ber wî qamera. Yanî hem ji aliyê aborî mesrefekî giran e. Her Bi rastî qet ber çavê min nehat. Çûn û hatina wir û em bêjin aletekê hûn bi kar tînin, kasetê wê yê ya duda te dî ez nabêjim tiştekî wisa bûyî lê gelekî dengbêjê me jî ku mero hinkî di rê bawana te dî hewayek du bar çêdibe, hinkî lo xwe giran dikin mero. Yanî bi her awayî kulfeteke, kareke, xebateke. Wisa we çawa bi qe derfet û îmkan dît? Yanî ez karim bibêjim ji ber hêkî îmkanê min hebû ez karibûm biçûnam. Yanî gundek ez biçûnam ê weka teyî însanê bê sîleh nagerin. Kamera min tim wek sîleh bi min re bû. Yanî li ku min dengbêjkî bidiyana yanî dengbêj dibû, beytvan dibû, çi dibû bira xwe bivana. Yanî min Belê. Min dîmenê wî dikişandin. Niha temaşevanê me ez dixwazim bêna bêjim yanî min bi xwe çûyê arşîva hevalê Ehmed Tîtiyê zêdî 50 dengbêjî ku wisa niha li balê belkî jî bêtir in nizanim pê. Elbet em ê hewl bidin wana jê bidizin. Bên arşîva televîzyonê eger hinekî din jî em bimînin. Ji wana çar dengbêja îro em ê guhdar bikin di vê bernameyê de wek nimûne. Niha em dengbêjê xwe nî pêşî guhdar bikin, strana wî û wîna bibînin. Piştî wê jî ser wî dengbêjî em ê ji hevalê Ehmed pirsin bê kî bû li kîjan herêmê bû. Kerem bike em bi hev re guhdar û temaşe bikin. La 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 kovala xane bile xane Gidî dirya xwedê mala bavê xanam li mala tûkê li serê heft rêyanê Gelî hevalo ginol qisûra min e nêriviya dilê rezîl e. Gidî dirya xwedê çime mala bavê xana xwe bala xwe daye dûmane kulxane ye. Wele temam nav diyana seroqûn kora zane wî ha wir delahu êwû êwû êw. Dela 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 delal dela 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 wî Hayla ko dilgune ne ho êl bextê te me oy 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 Dela dela ya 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 dela ya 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 qurban Ez çûme ya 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 Diyarbekir mala xwe bide gelî hevala Hay gelo çi xweş were Wele pir şêrîn e pir muhbet e Însanê wî muhteber ê çiqa xweş e. Geriya vano guno li qisûra min e nêrin. Sê meha vîn bi rohê germ e. Diyarbekir bibe şevê heywax li vê û êwan gele eksar e. Ez ê diyarê Fisqiyasa Diyarbekir ketim. Di ser pira Dîcle de heywax li min li qarşî ewa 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 e miqabil ewa Ez bi pozê mêrga Ahmedê ketim min bala xwe daye ke wiha gozer ji hemama mêrga Ahmedê derket gelî viraya li qusûra min e nêrin. 36 guliyê kewa goze serê xusûsî heywa exlime ho ên di ber de aşileyê. Ema nema ê nema ê nema ê nema ê nema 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 û ewû ê nema e nema û ê Ema nema e nema e nema nema e nema û ê ê wax law ko dil gune ne li bextê ê te me Lo lo law ko qurban çûme Diyarbekirê lo di kortê da. Ê ku dîbe zane ê ku nedîbe ê ji xwe nedîye. Xana Hesen Paşa mezin ey wax li min gelo wax li min Gelê hevala gino bi xatirê Xwedê kine zê diakî dikim ji Rebbê alemê Mîrê mîra padîşahê keremê Rebbê corî bewra bêjin amîn. Biraya Xwedê bi qedan dayê miradê miradxwaza wan ogira file misilmana gundî maliya derûcîranay. Erê, erê, erê. Bira Xwedê bi qedan da miradê min kewa goze. Li vir ca belek nav doşek û nazbarî pêwa gelo li min ho ê ho ê ho ê ê lo xerî il feda Ema lema ê lema ê lema ê lema ê lema lema wo ê wo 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 ê wo ê wax gidî dela wo ê Dela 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 û êl û way ê dil gunene law ko. La la dela ya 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 êl bala ya ê xubdê delalê dilê way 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 wî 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 la mi bengî û êw. Çend salekî xortê xelqê re deşt û dozan çiya li hev xist û ha xillimê wûy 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 ayn lo talan çî bû Gelê van ogino li qisûra min e nêre heta mîslavkê mala bavê min zewicî. Hema sê pa emrê min çû çar pa porê serê wa ê lo min spî bû ê wû ê wû ê ê Dela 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 wû ê ê sebra dila ê Lo la la ko ya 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 birayê bîray hemay dil bi dil be Tûrikê Farsê li nava milê min be. Deşt û zozan çiya û bacamirê bîna hazira tiştê ku top kim bavê tûrikê xwe bavê pêlê xwe qewlî lawkê niçî ba. Gidê dinyayê Xwedê heta ez bigihîjime ciyê xwe. Binê tûrkê min qul be li va tene tê de nemîne ciyê min û lawkê malê koxa mirîşka û erda şil be Belîfa ber serê min û lawkê malê ji kevir be. Doşeka binê meriv ji qalikê kûsî be, li hêfa serçavê min ji postê rijû be, ji bûy meriv rehet razê gidî. Ji bergîdana malê min xurbê heta bergîdana malê sibê. Ulmakî mezin bîne bi dehf şahada ve kewa got le nîkah bike bira hela el bibe. Ji êvarê heta şerqa sibê li nava taqa taxim û sing û berê wê ji xwe re bi dama ê û ew ew ê bilîze Hay delal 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 delal. Dela el xerabo gundo Tê de dixweyîne şalûl û bilbil Bala min lê ye îro pepûk û kundo Êrizê gundê xerab na Ez çavê xwe digerînim nagerînim na Bînim sê hefqîzê bedew çar hebû dî Gelo va ê bûkê rindo. Lê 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 sûtê Rebenê bi çiyayê Xanoriyê ketim dar û bîne sûtê Rebenê bi diyarê Xana wele bi çiyayê Xanoriyê ketim min dar û bîne min dî Faîq Efendî siwar e ji kela Milazgirê xwe berda benga deştê û wele dajo bi xartê û dilezîne. Bira têra derketa bavê Sito hersê payayê netebitî û weka gurê sibatê ku keve nava corê miya ji xwe ra biqetîne ji xwe ra bibe here. Hey la mîrê bavê min o wele şer e ev ya şerê Romiyan e. Sîtanê destê terezê polêsa cendirmê tivingê destê cendirmanê ji mîrê bavê min ra û ne havîn e ne payîz e çilê erbeîn e berfê girtiye serê çilan û çiyan e bego. Ez ê biçe Xanoriyê ketim li vê piştê. Min dî Faîq Efendî siware ji kela Milazgirê re ketiye benga deştê. Way siware ji xwe re dajo bixartê. Ji xêra mala Xwedê re têra derketa bavê Stor sê payayê netebitî û weka dayê Lemîn û Şêrê Elî û Kurdon dilê siwar ve destê xwe bavê Zilfeqar heyla dayê Lemayê û keve pêşiya colê miya cola bir bike berê wî bide Hamîra ta deştê. Ev ya şerê namûsizê Romiyan e. Sîtarê destê cendirma polêsayê de dahêne mayê bala xwe bidê. Bêşliyê destê cendirman e. Ji mîrê bavê min re nehavîne ne payîz e çilê erbeîn e berfê girtiye serê çolan û çiyan e mîrê hê min derha be mîro. Qurban sibeye wezê Hê bi çala Entabê pêş bi qabilî çemê Bezo Mîrze şevê Cemal Fêrzî kesên dayê nemayê vala milê ye îro li birinciya ha li birinciya hê wele li birinciya hê gelî biraya bala xwe bidinê salekî ji salê xwe rê kulî ji desta jêrîn kişiyaye çiyayê wele bîna vî kuliyê halê Hikûmeta Romê bi ser ferqê mala Wîsivê Seyda da esker kişand û raweşiya ketiye kêşa Seyda dayê nemayê. Ne tewfîq Na wele Seydiqa bi Seydega kire gazî Sidîqê layê Mistefa Begê lawo tê bi wî kî mîrê mîrayê. Lê belê te pêşiya qaçax û birarê mala Wîsivê Seydo girtiye ber de bira here çiliq û çiciq û namûsê me me ra ne lawo tejme çi ye em şîrarên mehkûmên qaçaxên hikûmeta Romê lawo li pey me digere. Lê belê Sidîq bi sêdenga kire gazî Seydixano lawo wele nabe. Ez ê bi şeh û bi şayî xêriyê dinyayê kim nabe, bi ziyareta xolî babayê kim nabe. Soda bi sodxoriye ji hikûmetê re fitwa ji soda bira tune ye. Qaçax û firar û mahkumê mala Ûsvê Seydo li kêşa Seyda nayê di ser bira derba esnavê û têne rayê werin rayê ege û neyê rayê xelasbûna we ji destê Sidîqê layê Mistefa Begê tune ye. Lê belê Tevfîq Husênenga kire gazî digot Seydixan Obrao bi kurmancê welat re pakî ji we re nabe. Tevfîq Husênenga kire gazî Sidîqê layê Mistefa Begê. La me talanê bavê te nexistiye û ji eyarê te pêşiya me tine te pêşiya firar û mahkumê mala Yûsifê Seydo li kêşa Seyîda girtiye la û berde bira here û te ji me çi ye ez bi wî ki mîrê mîra ye îro xelasbûna te ji destê mala Yûsifê Seydo tune ye. La axa wele şere ye. Şere bala xwe bidê li kêşa Seyda şere şîrqînê pêşliya dayê lemhayê dûmanê wan daye ber perê asîmana la û vîro wele şere. Lê belê Tevfîq bi nava tivingê girt û ta rastê sekinî. Sidîqê layê Mistefa Begê û ji bazda rastê merim mêra xera nekerd yan dest bi dest bi gule beva daniye. Gula Sidîqê layê Mistefa Begê li boşê çû. Tevfîq çawa berdayê qalpaxê serê wî ser tevî kîskê mêrî hilaniye. Bi nava tivingê girt çû ser cenazeyê wî sekinî got şoşkero Tu nizanî mala wî sibê sê dora Xwedê û pêxember cebalê xwe distînên, wan dikujin bi daw û dozê giran, heyla maqûl o wele bi mêranî ye û axa wele şer e û maqûlê bavê min wele şer e û welatê kurmanc xahîn e dayê nemayê îro ji me venagere. Riza çûme Qasimiyê bavê Koroxlî gula ji baxçê ne li male. Riza girî dinya xwe lê çûme Qasimiyê bavê Koroxlî gula ji baxçê wî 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 ne li male. Ax Riza wele Riza ay lo lo wele Riza. Naqede. Saet xweş. Îcer Heval Ehmed. Ev li ku bû ev dengbêjê ku niha me guhdar kir navê wî çi bû û li kîjan herêmê? Navê wî Hecî Filît e, bi eslê xwe ji Farqînê ye. Lê ji ber ku di sê sal diçû dihatin dihat Diyarbekir diçû sê sal min dikir nedikir stran nedibû. Paşê rokî em rûniştin tim ji min direviya. Rokî em rûniştin got ez îro ji te re bibêjim. Em rûniştin got paşê min stranê pê da guhdarî kirinê. Gelek kêfa wî dat digot min zaniba ew ê min ê zû bigota. Yanî heta niha jî heta niha jî stran negotiye. Ez bawer dikim mala kî bibîne ê bê Hecî Filî stran bêje. Dijî niha? Ev dijî ya dijî. Baş e çima naxwazin bistirên yanî? Niha ez bawer dikim stranbêjê veşartî gelek in kes wan nabîne yên kes li wan nagere wan nabîne. Ji bo çi ew ê guhanê jî hinkî wisa wilo naxwazin bistirên? Ji ber emir e, ji ber şerm şerm dikin çi? Dibe kî ji ber şerma be, dibe wek stranbêjî Baweriya wan bi xwe nayê çi? Ez bawer dikim ew qîmeta stranbêjiyê nizanin ji ber wî nastrên. Ya zanibin ê bistrên. Na yanî her kes ji ber xwe bi nabê stranbêj. Yanî Rast. illa di dilê wî de evînek wî heye, illa em bêjin xwestekek wî heye. Hele hele stranê wisa em bêjin. Yê mêranî ne, yê serhewan ne, yê heyranok in, payîzok in. A niha em li xortê me li vê dekê bi rûniştine em li wan guhdar dikin. Wisa ne hêsan e yanî tu kurabê wekasî wan qe peyva li ser hev du kom bikê û bi carekê re di mejiyê xwe de bihêlê pir zehmet e. Bi rastî wek niviskara bi me Ne wisa ye stranpêş welê ez. Şêrko. Belê baş e. Stranbêj ji niviskara daha mira daha bi ewtir e yanî kare bi qasê Sê saet çar saet li dû hevdû rêz ke here lê niviskar wextek heta nivisê xwe nexwîne nikare wan nivisê xwe rêz bike. Yanî stranbêjî tişkî balkêş e, her kes jî nabe stranbêj. Ez bawer dikim di dilê wa de eşqekî heye ji ber ku stranbêjî de di dilê wa de eşq heye lê Bi piraniya stranbêjên ê welat zî ka ya du jinê wî ne ya sê jinê wî ne. Ya, ya. Na, wê tenê, wê ne ew jî. Gelê ji wan xweş tê bîra me, yanî hûn jî we bîstî. Hetanî got em bêjin pîrekek jinik neyê hemberî wî, xweşik nikare strana xwe jî bêje. Li herêma me wisa digot ya bila hinkî hişî bê serê wî. Yanî ew tiştê wisa jî hebûn. Lê we behsa bilûr û elbanê kir. Li cem me herêma Omeriya ez bêjim tembûr, tembûra kurdî hebû çarde perde davêtin milê xwe û dawet heftakê bi wê digerandin. Bêtirîn li ser wê dimeşiya. Ama berî tembûrê çi hebû ez wê jî bi rastî jî nizanim. Kemençe heye heye, kemençe heye. Lê bi bilûrek û bi elbanekê Min nizanim yanî belkî hebe. Mesle rehmetliyê Seydayê Cegerxwîn di bîranînê xwe dibêje. Ewî jî gelek carî dawet gerandî. Bes bi dengekî û elbanakî. Dibêje ew jî li derdora Mêrdînê bû. Demekî li wan dera jî dema kem de çêbûyî tiştê wisa. Heval Ehmedê min niha dîsa li dengbêjekî me guhdar bikin. Dibe? Wê me car dîsa ser wî hevalê dengbêjê me pê bimî kî? Kerem kim hev re temaşe guhdar bikin. Dibê wîlo seyda dilê min dibê wîlo axa maqulo girano 103 carî dilê min dibê. Li qesem navê Xwedêk wezê bal û dîna dilê xwe didimê û qîzkî wa kakil kîşkewa gozel ber serê çilhe feqîra derûtê. Lewle şewq û şemala vê qîzkê dayne batê rû erdê helatê were ji min ra rast bê jara dibê ji qîza kê û kê wezê derim baza baz. Bajarkî ji bajarê Stenbolê baş bazirganiyê wezê ji wê da vegerim tê were wezê bidim te barê qatira pêşîn qatira xinê. Ez ê bikim bavê ser pişta qatira xinê berê bidim bajarkî ji bajarê Hind û Yemenê. Erê way lê lê gulê way lê lê gulê way lê lê gulê way lê û lê gulê way lê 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 lê gulê Debra kula Xwedê kulba têketa mala teresê Hecî Bedran Begê Le gava teres lawê teres qebrax lawê ser qebrax jî be namûsê melê ra werdimê. Debra kula Xwedê kulba têketa mala teresê melê û divê seyda gotinê bidimê wî axa paşa maqûlo girano baş wezîro dilê min divê. Li qesem navê Xwedê vê qîzka beselê 47 feqîdar rûniştî şewq û şemalê wê dayne batê rû erdê ji vê qîzikê re dibê ji gula qîza Hecî Emer Begê. Li wele gava bavê çû beyta Xwedê Ewî feqîkê ber serê 47 feqîdar rûniştî jê re dibêj Qemerê delalî kilê çavê gulê. Li sêwiyê xelkê ji xwe re dîl erdê hatî hanî malê xwedî kirî gava çûyî rehmetê lê bîrî nikeha gula çavê jî qîza xwînî qewl û resûlî xwedê. Erê way lê lê gulê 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 La wele nika min bê. Mala bavê te xirabê min dî biskoş qewatiya lê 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 sîng spî kewar lê sîng spî keyar lê were lê lê. Şêka dila dînê Xwedê hemna wê gavê tirsê bavê tu çi tê diçû qereqol û welayeta gundê me jî hediya tev da û lê lêl min girî ke hor lêl min girî ke hor lê were lê lê şeke canê. Li re Xwedê Teala Rebê Alemê jê razî ba çawîşê qereqola gundê me mêrê qay derdê dil hatî bû. Wele min û şe ka min a delal kê û ka min a gozel narî a dilê me wî Xwedo sitarî ke lê sitarî ke lê were lê lê. Here were lê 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 şeke canê. Şêka dilaz bê kurodî no wele wezne şêxim Elo elo ne dewrê şêyem Ay lo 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 ne dewrê şêyem Were lo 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 were lo lo. Wele wesê camatê ewilkê û lo lo xulqenê şê wele lo lo lawko lo lo. Min ê got gelê gundî malya der û cîrana heval û ogira xêrxwaz û xêrnexwaza ji bona reza xwedî pêxember hele û newere wezê derdê dilê xwe û şêka xwe na gewrik. Şêka xwe na dela kewka xwe na gozel narîna dilê xwe Lo lo ji we kêr bibê û jiyem lê ji kêr bibê û jiyem lê were lê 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 şêkê canê. Ay de were lê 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 were lê lê. Şêka dela dînê qurba min got bira zozan pişewê tu lê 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 xulûs be werda lê xulûs be werda lê were lê lê. Mala bavê teneke tê tê were şev û roja şev nimêja bike bêjiya Xwedê Teala Rebê alemê de tê jina çê ji kotî şindo teres herab nezîl nemerd xerabê mêrê xerab û lê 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 bidîbe hûr da lê bidîbe erda were lê lê. Şêka dila dînê Xwedê heyna çawa sala Îsa min ê ji xwe re semedê rehma Xwedê belek bal û bejna tazre av çav û birîkê tê dureş min ê ji xwe re dinyayê tu were lê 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 axiret be hûr da lê axiret be er da were lê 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 şêkê cawanê. Şêka dila dînê xwe kurodî no wele wezne sofî me lo ne dewrê şêr lo ne dewrê şêr were lo lo. Hela were serê û ser çokan karê xezalê rûnî wezê qasekî derdê dilê kotî şid wek teres heram rezîl nemez xerabê mêrê xwinê xeyr hûrab lo lo ji ter bibê û jî lo were lo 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 lawko lo lo lê were lê. Here were lê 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 şekê cewanê. Herê heca de verê ger pîr nebe ez çer bikim. Şêka Delatînê qurban wa kanîka gundê me bû jî lê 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 çi mezê nebû lê çi mezê nebû. Lê mala min xulama rehma Xwedê min dî şêka dela dara cotê te ra girt û kiştî ser kaniyê. Digo gelî heval yoda şewlê xulîn dora kawanî Eloy loy dora min eloy dora min were lê Lê mala min xulama rehma Xwedê wezê bal û dîna dilê xwe dimê min zerekê qîzan û bûkan û gewran û rindan û zeriya yek ji şêka kevar ew narî nabe werî lo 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 dilê min hûne lê dilê min lê were lê lê erê were lê lê şêkê cawanê. Şêka Deladînê qurban min got çi Quran û kitêb û lê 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 mala me da û lê mala me da Mala bavê te neketê me hev yaş xwe rabe û ev rabû û lê destê xwe lê wê da û lê destê xwe lê da. Şêxa Deladînê Xwedê heyna çawa salê sal me caş xwe ra derdê dilê rezîl wele me dinyagê we hûr tu wî gewra axret be were da lê were lê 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 şêkê cawanê. Deman eman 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 were lê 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 tesheland. Şêka Deladînê qurban kanîka gundê me jî û lê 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 çi mezêne û lê çi mezêne. Midî şêka Delal dada cotê jera girt û kişa ser kaniyê gol gelî heval û yoda şewnê dora kamanî loy dora mê ênê lê dora mê Duoş bona reza xwedî pêxemra lewnê xwîn bavê sayme akê kurda gula siyara serekê degimêja serê rûniştî çavî taskî ava ere saw were lo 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 destê me hûne lo destê me hûne ay were lê lê dere were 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 lê şekê cawanê La wele min Kî bû ev apê ku me niha lê guhdar kir? Ev Hecî Adem e, 15 sal e dev ji stranbêjiyê berdayî, yanî nahana di nava gel de belkî bi navê stranbêjiyê jî nayê naskirinê. Lê ez pê hesiyabûm, min Te zanibû. kamera veşartî xist kê te û kişandî çi Na açî? wele ez gelek bergeriyam. Belê. Yanî ez nizanim ez zikî ji zimanê we fehm dikim çawa dibe. Ez çûm mala wî. Li ku yî? Li ku bibin? Li Diyarbekir. Ew jî li Diyarbekir. Diyarbekir li gundayî tu zanî stranbêj bajarî çênabin gundî stranbêj. Belê. Stranbêjiyê dikim. Ez çûm gelek ez berdî geriyam min got nana xalo têrokî bimrî. Belê. Tiştê bi te re yo tever gorê. Min girt. Min girt Yanî ez karim bibêjim vana tev stranbêjê veşartînin dîsa wek min gava din got. Na na sibe disibe belkî miletê me bibîne gel mêze bike ev di ku re stranbêj bû yanî tê de şaş bimîne. Belê. Niha me behsa nivîskara kir û dengbêja kir li gorî min îro ew nivîskarê min î ku romana dinivîsîn û filan wezîfa xwe pêk nangên tam. Yanî bên li van dengbêja wisa mîna we lêkolîn bikin, bigerin karin bi dehan romana binivîsîn ji ber van strana. Rast e zaten romanê xwe bi tevahî ji stranbêja gelek distînin, gelek heval tên yanî nana stranbêjek ez digirim heval tên ji bona kî li ber binivisînin stranê wa qeyd dikin dinivisînin li ser wa pirtûk tên nivîsandinê. Belê lê kêm in yanî têr nakin. Wek me re mînak bide hevalê Hilmî dest bi wî karê kirî ka zû de jî ez nas dikim gelek Ee, Hilmî Aksoy. Ne wisa? Me anîbû bernama xwe. Erê Hilmî Aksoy. Me anîbû bernama xwe jî hinekî em li ser karê wî jî rawestiyan lê mixabin bername têr nekir. Yanî zêde wisa 4-5 pirtûkî wî hebû me zêde wekasî rastî jî nikarîbû dava naskirin. Hinekî mêvanin dijî hebû di bernameyê de. Belê. Em ê tiştekî bala min şîne Heval Ehmed. Di van gerê xwe de tiştekî wisa balkêş bîranînekî te. Ez rokî li hêla Çemê Embarê Diyarbekirê ez çûm wê de rûniştim yek rûmiyê xwe berdayî aw yanî kêfa min jê dihatin. Min got ez bawer dikim tu stranbêjî. Min ez kir keniya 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 ez bêm çima viya dikene. Di heb xort jî li wê hene lê ew ji ber temenê wî diha zêde ye ew xizmetê dike ew jî dîqata min kişand yanî bala min kişand. Paşê keniya got tu kur zanî ez stranbêjim. Min got di rûyê te de belî ye. Ê got ez ka bi ser ji te re bibêjim. Min kamera vekir min qeyd kir tu nebê dîn e. Dîn e. Dîn Dîn û min stranê qeyd kirî xwezî min wî zî bi qurbanî re. Yanî min xira nekir. Niha ew jî di kasetê de ye. Belê ê bi xweş gotî. Wî bi hawê gotinê xwe wî pir xweş digo lê xweş nedigo. Li gorî li gorî xwe digo min pir xweş digot wisa. Tu çi qasî li ber ma? Qasê deh deqe min qeyda wî çêkir. Ne tiştek e. Rojekê ez li Bukreşê bûm. Mêvanekî me wê hatiba. Ez çim wîna pêşwazî bikim, bistînim. Tu dî belkî li gelek balafirgeha ew tiştê wisa hene bi qelemê reş portre çêdikin. Ê wî çaxî min jî nû haziriya CDyekî xwe dikir. Min dî carkê hat, em ziman jî nizanin, zimanê romenî. Gorûnê ez tiştekî çêkim û kartona li pêşiya wî ye û hema dibê xwe neleqîn. Ez wisa saetekê bêhn min çikandî zanî û hema ez dixwazim rabim bê na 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 nebe sekin. Ê ez jî serê xwe de min got yanî dibêjin ya şaheser wê tiştekî wisa pir balkêş bê hempa derkevê ez ê vîna hema bikim qapaxa CDya xwe kaseta xwe. Xwedê piştî wêna min dî got tamam îcar dikarê bibisînî. Milênerî ji min pê dişibê her tiştî. Yanî yanî tu bêjî halê min î 70 salî bû çi bû nizanim pê van de ya ez wisa min got na ez ji bîna nebim. Çimkî tu mam saetek min li hemberî wî sekinî û ça pesnê wê jî da digot pir xweş min got tamam. Wele perê wî jî min dayê deketim devê derî min qeta navê çopê çikim. Stranbêj jî bi wî şiklê yanî nana çi xwes ana xweş nebêjî zî mecbûr î tu jêr bê tu gelek xweş dibêjî. Erê. Wextêk tu wer nebêjî ew nikar tu tişkî bibêje. Way. Way rast. Baş em spas dikin.